Tirkiye dixwaze bizanibe ji bo çi Serokerkanê Amerîka çûye Rojavayê Kurdistanê, li wê derê çi kiriye, kî dêtiye û çi gotiye. Wezareta Derva ya Tirkiyê bangî balyozê Amerîka kir li Anqerê Jeff Felk ya jî Flake gazî wî kir bire Wezareta Derva di derbarê serdana Serok Erkanê Artêşa Amerîka Mark Milley de ku çûbû Rojavayê Kurdistanê agahî xwestin, xwest zanyariyan bizanibe karê Serokê Artêşa Amerîka li Rojavayê Kurdistanê çi bûye. Berdevkê Fermandariya Giştî ya Amerîka Dave Butler jî piştî wê serdanê gotibû ku Serok Erkan Milley serdana hêzên Amerîkî yên li Sûriyê dimînin kiriye. Wan bêhtir behsa rewşa 900 serbazên Amerîkî kirine ku li herêmên Rêveberiya Xweser dibînin li bakurê Rojhilatê Fûratê. Her wiha bal kişandine ser şerê li dijî DAIŞ'ê. Serokê Artêşa Amerîka Milley pesna Hesedê Hêzên Sûriya Demokratîk dabû û gotibû ku di şerê DAIŞ'ê de Hesedê baş hevkariya Amerîka dike û hevpeymanekî baş e. Rojnameyeke Rûsî dibêje naverasta vê meha Adarê Serokê Sûriyê Beşar el-Esed wê biçe Mosko û li gel Serokê Rûsya Vladimir Putin bicive. Berdevkê Kremlin Dmitriy Peskov jî got, ji ber sedemên emnî ew dema serdanê navdewletî eşkere nakin, di dema pêwîst de ew ê roja serdanê bêjin. Di wê civînê de wê pêwendiyên her du welatan, pirsa Ukrayna û asayîkirina pêwendiyên di navbera Tirkiye û Sûriyê de werin gotûbêjkirin. Mijareke din ya girîng di navbera Esed û Putin de ew e ka wê kengî Serokê Sûriyê û Serokê Tirkiyê bicivin.